Civînên li ser asta nêvdewletî berdewam in bo dîtina çareseriyekê ji krîza Sûriyê re ya ku ji nêzî 5 salan ve dewam dike. û di dawiyê de civînên ku li bajarê Viyêna paytexta Nêmsayê li dar dikevin di nava çar dewletên herî bibandor li ser krîza Sûriyê. Li gorî siyasetmedarên Kurd, eger ev dewlet negihêjin turêkeftinan, ew ê gelek zor be ku çareseriyek ji krîza Sûriyê re were danîn. پشتی زیارتا اسد آگ چو موسکو لور بوتين يعني وقت ديتنك اقتراحات وان هبون خاصة نرينا أمريكا وبلكي سعودية وتركيا جي بيتر إيرو وك دستوان دريجة دندري سوريا هيدا أم وك كرديا وك خلقي سوريا نبخ خوشيامة برسا سوري كتي دستي خلقي ده. Ev civîn bi piraniya xwe li ser awayê çûna Serokkomarê Sûriyeyê Beşar el-Esed tên eldarketin û dîtina çareseriyeke siyasî ji krîza Sûriyê re. Di dema nebejdarbûna aliyên siyasî Sûrî her wiha pirsa Kurdî û şandeyên wan di van civînan de. هنا ايه مزن دي جيوبوليتيك دي افكاسيغو خد بينن خديه دنيا يعني خديه في عرضي وانا تم بريار وانا جبر ام نا الجوروي قلافتي جو ام دبيجن يا ان خلق المدنه براستي ايرو هنا ايجو ام دبيجن ليستغفاني ايجو كارن خدي بريار بن كاربن بهتر و برجوانديا وانرينوا جو بجيورين وان Çavdêr dibînin goçi çareserî ji krîza Sûriyê re were danîn, ew ê pê re pirsa Kurd çareser bibe. Nemaze ku helwestên nêvdewletî ew li gorî siyaseta rêveberiya Xweserên di Rojavayê Kurdistanê de. Ku ew ne li dijî bercewendiyê tu dewletan e. موقفي رايدار النافنتوي تشبي برا ببا بس امكارن بيجن تجربه كيرو الفرهاتيه افاكرن ايرو رولكي جرينج دليزا يباغا ويباجا افزيدي صالكي برنجكي وكي تهاتي خويا كرين شريككي كواليسيونا نافنتوي عربي افا بسركيشيا امريكا ام بيجن هالوستن روسا اي ديار برزغريك هاتيه حصراندنا برا امريكا وروسا دا ام بيجن وهردوجي نظامه هردوكا جي فيدراليه Hêviyên bi guhertinên mezin li ser van civînan têne danîn. Bo veguhestineke siyasî ji rewşa Sûrî re. Da ku bibe weke civîneke nûtir û ferehtir ku hemû aliyên bibandor di krîza Sûriyê de têde beşdar bin û bigihine rêkeftinekê bo bidawîkirina qeyrana Sûriyê. Nûbar İsmaîl, NRT, Qamişlo.